Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê me yê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermendê Kurd yê ji Rojavayê Kurdistanê taybet ji bajarê Qamişlo ye Welîd Xelîl berhema xwe yê nû bi navê Nakenî derxistiye ji bo ku em nas bikin bêhtir di derbarê vê berhemê wê bi me re bi biriya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li parçeyek ji strana wî guhdar û temaşe bikin. Belê niha jî hunermend Welîd Xelîl bi me re yê bi riya telîfonê. Siba te xweş be. Belê siba bi xêr be baş. Siba te jî bi xêr be. Destpêkê pîroz be. Berhema te yî nû nakenî. Wey tu sax bê gelekî spas dikim. Belê gelek spas. Ez spasiya we dikim jî ku we vê derfetê daye me. Belê. Gelek spas ji bo te ji xwe mafê we yê Mamoste Welîd ku em behsa berhemên we bikin di vê beşê me yê taybet bi nûtirîn berhemên hunermendên me yê Kurd destpêkê em nas bikin ji kengî hûn amadekariya derxistina vê berhema xwe yê nû dikin. Bi rastî ev demekî baş derbas bû ev berhema yanî ez destpêkê wilo bêjim. Belê. Ev berhem ji gotinê mamoste Şivan Temo ne. Belê. Bi alîkariya birayê me Roger Fatimê stûdyo Roger Fatimê hate tomarkirin. Ev nêzî çend dem ev çiqasî dem çêbûyî ku hûn behs vî xebatê dikin ku stran derkeve? Bi rastî heta anha çar berhemê min ofîsiyel hene tevî vîdeoklîp li ser rûpelê xwe me bela kirine. Ew jî bi piştevaniya birayê min ê delal mamoste Şivan Temo. Ez gelekî ji vê diriya we de spasiya xwe jê re dişînim. Em jî spasiya hunermendê hêja Şivan Temo dikin. Te got ku gotin ji awazê ji Gotinên helbestvan Şivan Temo yê lê em nas bikin awaza stranê kê çêkiriye mamoste Welîd? Bi rastî em nikarin em bispêrine xwe awaza wê nake ev stran ji ber ku me bi rengekî folklorî çêkiriye kulturî. Bi rastî berî wê nake hersê erê sê karê me dî ji gotin û awazê mamoste Şivan Temo bûn. Slavê min jê re. Lê eva hanêke me xwest wilo bi rengekî nêzîkî kultur û folklorê me bê. Ne ji mafê me ye em kultur deynin ser navê xwe bi rastî. Belê. Em bên behsa tomarkirina stranê bikin mamoste Welîd li kîjan stûdyoyî belavkirina muzîkê çawa hatî çêkirin? Wek em gotî alîkarê sereke mamoste Şivan Temo û Roger Fatimê ne. Lê diriya radyoya we jî ez silavê xwe ji mamoste Semîr re jî dişînim. Stûdyo Semîr gelekî alîkar me kir. Silav ji bo wan. Baş e. Erê wellahî. Em behsa klîpê bikin. Ev nêzîka sê sale jî ez û mamoste Şivan Temam hev re kar dikin. Rastî piştevaniyekî baş ji min didê xuya kirin. Belê siheta wî xweş. Ev ne strana yekem li gorî te anî ziman li gorî ez jî zanim ku him helbestên Şivan Temoyê him jî awaz ji berhemên te çêkirine. Em behsa çêkirina klîpê bikin, ramana çêkirina klîpê mamoste Welîd li ku we çêkir, we çawa ramana klîpê we ji xwe danî? Yani ana ez bêjim belkî bibe pêkenîn. Ev ev mewal bi taybet bi rastî wilo me cî çê dikir ji bo ku em klîpekî dî em hazir bikin klîpa berî wê nake. Vêca mamoste Şivan Temo jî dît bê ew ciyê gomlê ne em çûna Hanover stûdyo hene em li wê derê vêca ev ev wilo bi rengê Rûniştina Kurdî bi kel û pelê Kurdî tê de di wê odê de hene. Bi me vêca strana me jî meşruayê wê hebû yanî. Me dest tomarkirina wê jî kiribû. Em hîna bi klîpê difikirîn. Belê. Wellahî fikre ji ba mamoste Şivan dest pê kir. Ji xwe wilo stûdyekê wilo bêhna folklorî tê de heye, dîmenên folklorî tê diyar e. Rûniştina we jî di klîpê de wilo li gorî mewala ku awaza wê folklorî. Erê wellahî yanî dewra mamoste Şivan gelek tê de hebû ez gelek spasiya xwe jê re dişînim ji vê derê re. Baş e. Niha ev çend berhemên te çêbûn? Bawerim çar berhem. Çar berhemên me hene û inşallah em hîna ser rê ne, em hîna xebata me berdewam e. Em navê wan berheman bînin ziman mamoste Welîd navê wan berheman yên her çar berhemên te. Berî sê sala me berhema xwe yekemîn me me anî holê jî yek himêz. Jî yek himêz. Erê belê û piştre jî yekî wilo piçekî îlanî bû weke aliyê Pihna Cizîra Botajê tê, pihna yanî ew çarkoşeya Kurdistanê em bêjin. Belê. Aliyê aliyê Cizîrê û û Dêrikê û û Başûrê Kurdistanê heta ez wilo bêjim. Erê Heylê Canê bi rengekî pîlanî me çêkir. Belê. Û piştre jî me stranekî dî bi rastî me çêkir. Ew jî belê wela û xwe anha jî yan nakenê. Baş e niha te anî ziman stranek te heyî bi rengekî dîlanî û behsa her çar bêhna her çar em bêjin parçeyên Kurdistanê te hewl da her wisa jî niha ev berhem bi şêweya mewal hatî gotin. Çiqasî giring e guhertin di şêweya stranê li ba hunermend hebe mamoste Welîd? Ne tenê bi şêweyekê bistrê yan bi staylekê bistrê. Ez bawer im pêwîst e ku meriv kar bike nexasim ku tiştekî girêdayî kulturê me be yanî kulturê me gelekî zengîn e bi çi bi rengê mewala bê çi bi rengê dîlanê bê. Kulturekî zengîn e yanî. Gerek meriv sûdê jê werbigire. Gerek meriv sûdê jê werbigire her wisa jî neyê jibîrkirin. Belê erkeke ser me yanî ku em biparêzin vî kulturî. Belê. Niha berî ez bêjim berî ez bêjim gelo berhemên te nû henin ez ê behsa xalekê din bikim. Te anî ziman ku hunermend û helbestvanê hêja Şivan Temo ji xwe stranên te dîtir Him gotin çêkiriye him awaz çêkiriye. Ez li vê dekê bixwazim bipirsim çiqasî giring e yê helbestvan piştgiriya hunermend bike mamoste Welîd? Bi rastî piştgiriyekî manewî gelek mezin e. Ez nikarim yanî ez çiqas wesf bidim zor dibe yanî zehmet be ez karim heq heq bidim. Gelekî giring e ji hunermend re çi piştevaniyek be yanî ne tenê di aliyê gotin û awaza de bê ji ber hunermend ev rengê ku anan pê dixebitin yanî rengekî gelekî profesyonel e yanî hunermend ne gereka helbestvan bê yan jî awaza deynê heta ku karibê stranê bêje belkî qudreta me ji wê re jî heye lê bi vî rengê ku em kar dikin karekî bêhtir ez nerîna me profesyonel dibînim. Her kes û karê xwe de bixebitê bi rastî. Yanî her kes û ê pispor ciyê xwe de bixebitê. Belê. Li gorî nerîna te Belê, li gorî nerîna te strana bêhtir serkeftî û baş û bi nirx ji hêla hunerî dema ku yê helbestvan jê re gotin deyne, yê awazdaner jê re helbest awazê çêke û yê hunermend bi dengê xwe bi awayekî baş li gorî tê xwestin bistrê. Mebesta min ew e, belê. Baş e, em nas bikin di buxçe buxçika we de stranên nû hene ku hûn ê tomar bikin di dema pêş de mamoste Welîd? Wellehî ku ez bêjim bi kêmanî ve çar stranê dî hene em ser wa dixebitin. Baş e. Lê em ser wa dixebitin. Evînî ne çawa ne çi mijar in? Bi Xwedê piraniya wa evînî ye. Belê baş e. Em serkeftinê ji bo te dixwazin. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bê ji kerem bike. Welahî ez ê dîsa spasiya we bikim cihê serbindariyê ji min re got ez îro bûme mêvanê we. Berî ana jî we karê min belav kir bi rastî ez gelekî xweş im bi wê nakê. Dîsa spasî ji bo mamoste Şivan Temo, Stûdyo Roger Fatimê. Em ji bîr nekin wênegirê xwe yî Delal ê ku destpêkê me biriya wî re gava pêşî da Nayif Abbas. Belê slavê me jê. Biriya we re slavê xwe jê re dişînim. Erê welahî zêtir tişkî dî li cem tinê ez bêjim. Gelekî Belê spas. gelek spas ji bo te jî ji xwe mafê we yî ku em behsa berhemên we bikin hunermendê hêja Welîd Xelîl ji Elmanyayê tu me re bo biriya telîfonê me behsa berhema te yî nû kir nakenê pîroz be û her dem tu serkeftî bî. Hêsir li bal li bal li bal li bay Ji li ba kahriban nû tizbiye wey Ma ez çi bikim nakenê nakenê nakenê. Xwediya henike ber dîwaray gula civata li ber van siyay. Dilbihare Bin ji her guleke standiye Îro çima şahiye Ji mala min av û av û av û av û av Bilez ji min boriye. Ma çi ser ji me Ew Her reka xêre û reka malê Bikaniye Nizam çi darê wekî sêvê Niza hevdarê wek hirmiye Nakene Agir bi mal û mewdanê li bênderê heft gundan min xistiye û berdê bibe weled lawo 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 Eşîr bokenê xezalê ber derî mane wek sêwiye wey nakene nakene Axawara malî nawa ez çi bikim nakene nakene.